Me ji Helepçe re got, Helepçe Sedûn re got, Helepçe ka li here kampa Kewirgoskê binêrin xelk çawa amadekariyên cejnê dikin, ka bazar çawa ye, xelk şekir û tiştên din kincan dikire yan na. Meselen dikandarek dibêje tiştek xerîb e yanî nizanim belkî ne xerîb be jî ku xelk piranî tên ji cem wî tiştan bi deyn dikirin. Dibêjin serê mehê pere hatin em ê bidin. Ev edeteke li cem me kurdan heye xelk diçin deyn dikirin dawiya mehê tê diçin dibê ka defterê veke. Dikandar deftera xwe vedike û hinek caran dibêjin wa ew qas tişt min nekirê lê ji ber ku pere deyn bikevin ser hev di çavê wî kesî de zêde xuya dikin. Lê dibêje wî îsal bi qasî 20 milyon dînarên Iraqî tişt firotine. Xweş e yanî bazar germ bûye ji bo wî. Îsal gelek kesan tişt ji kampê kirîne şandine Rojavayê Kurdistanê jî. Helepçe Sedûn a slayfek amade kir û hûn jî lê temaşe bikin. Em niha li kampa Kewrkoskin di nava bazara vê kampê de ne. Ji bo em bizanin amadekariyên cejnê ji bo kirîna kelûpelên cejnê çawa ne ye. Çi ji aliyê kirîna cilûbergan ve, çi ji aliyê kirîna em bêjin şekirên cejnê ve. Em niha li cem dikanekî ne ku li vê dekê taybet şekirên cejnê têne firotin. Em bizanibin pêşwaziya xelkê ji bo kirîna şekirên cejnê çawa ne ye. Kak Ferhan, em bizanibin pêşwaziya xelkê ji bo kirîna şekirên cejnê îsal çawa ne di vê cejnê de? Ser sera ser çava hatin. Destpêkê de pîro xêratina kenala Roda dikin. Bi Xwedê tu dikarê bêjî yanî ixradê me tewaw bûne nemane. Yanî me pêşî cejnê bi gelekî danî teqrîben 10 15 roja me danî gelek yarmetî xelkê şiyan da xelkê xwe Rojava re. Yani her ji vê dekê dişande ji Rojava re. Belê yanî berî wext 15 roja bêhtir me danî teqrîben 15 Remezanê ve jî em vî karî dikim. Ew karê min e 78 sala ye ez vî karî dikim. Meselen. Kak Ferhan em bizanibin yanî te çend înabî vê dekê heta niha çend çû? Dizanî çawa ye mesela temam mesela ev karê min e 78 sala ye em bi qert ênin û em qert didin. Heta an piştî cejnê em qerdê xwe didin. Belkî teqrîbê ziyadê 20 milyona me aniya. Me bi qerd aniye û bi pere aniya. Piştî cejnê em ê vêca qerdê xwe bidin û kesê qerdî birî bi qerdê xwe bidê ew e şixulê me wilo ye. Kewate hinek hene ke ev şekirên cejnê bi deyn birine? Çawa nîne? Gelek gelek kesê feqîr heye ke bi deyn birine. Wiha tefser me heye. Ez karim êsta weke gotî navê wiha pêşedanî te kim yanî deverê temaşeyekî ka çend elemê qerd biriye belkî ziyadê milyonekî qerd çûwa. Ziyadê milyonekî Ziyadê milyonekî xweşkê. Bizanibin bêhtir pêşwaziya xelkê ji bo kirîna van şekiran li ser çi ye yanî? Bi teb'a ekter jî gelek ji wa xelkatê me ser dibêjin kayê tiştekî herî ciwan bide me ji bo mendala. Îdî alem tiştê neqenc nabe bo zaroka. Tiştê herî qenc bide me bo mendala. A çikolatê rastî îsal gelekî te'darî li me hat şerîk ya naşidixwan îş nekir. Yanî hûn ji Sûriyê jî tînin? Bi teb'a yê Sûriya, Ukranya, Bolindiya, Okzibistana yanî mişekila her yekî ji bajarekî ye. Nerxê wan çawa ne? Xwedê xweş ke nerx heye 2000 a heta digihe 11,000 a. Bêhtir xelk kîşkanî dibe? Xwedê her kesekî gor taqeta xwe dibe bi teb'a. Hinek heye mesela bêjî ka 3000 û hinek wê ka 5 û hinek yê 10 û yê 11 jî. Yanî kes yanî eydê de rastî vê heyvê movik vê rojê de xwe mendî dike û rojî ser me hemû kesî misliman ferz e. Alem tişteke xweş dibe yanî ne xema we ye. Başe gelek spas. Em bizanibin em bizanibin xelk jî çi dikirin niha em bizanibin hinek eger hebin tiştna dikirin. Em bînin xelkek îro li vê dekê amade bûye ha hatiye şekirên cejnê dikirin. Mamoste eger çi min re behsê bike. Îro te hatî te çi kiriye heta niha? Xwedê min hinek fîkê eydê kirîn, hinek zaroka re, mindala re min kirîn arê wala. Ew bû. Bêjim nirx çawa nê ne? Yanî buha ne yan erzan e berawirî gel salên borî? Şiklekî am baş in bes hinek hinek hene di nav wa de giran in weka birayê Ela gotî 11 hezaran e ew zor in baş in. Yanî gorî miletê me 11,000 gelek e wala. Baş e ev in kelûpeneyên te birîn? Ew ê baş in ew em kirîne. Hinek jê we çend kîlo bi çend kîlo? Kîlo ka du kîlo ne mişekel yanî heseb heseb taqeta me heseb mihvanê me ho yanî kam ho zanê wez'ê me ho li malê çawe me gor wa. Başe gelek spas. Belê yanî ev in amadekariyên cejnê wekû xwedanê vê em bêjin dukana şekirên cejnê behsê kirî gotî amadekarî baş in heta niha xelk tê tişta dikire lê gelek kes hene îro bi deyn em bêjin amadekariyên cejnê dikin.